Peşî hevanno silav û rêz ji we re hûn tev bi xêr hatin. Hêvî dikim hûn tev baş bin. Çend û çêyek ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Bi nûçeyekî xêrê, bi nûçeyekî baş em dest bi bername xwe bikin. Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî kesekî wezîfedar kiriye Serokkomarê Berê Iraqê Doktor Berham Salih ji bo postê Serokê Komîseriya Bilind ya Karûbarên Koçberan ya Netewên Yekbûyî helbijart. Li gorî agahiyan di nava 20 keseyetên cîhanê de Doktor Berham Salih postê serokatiya vê saziyê yani Komîseriya Bilind ya Karûbarên Koçberan ya Netewên Yekbûyî wergirtiye di nava çend rojên pêşiya me de ew ê dest bi wezîfeya xwe ya nû bike. Ev post piştî Sekreteriya Giştî ya Netewên Yekbûyî wezîfeya duyem ya herî mezin e. Beriya niha ev post ji alî Sekreterê Giştî yê nihayê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres ve hatibû rêvebirin. Piştî 75 salan cara yekem ev post ji bo kesayetiyekê rojhilata navîn tê diyar kirin ku Doktor Berham Salih weke kesayetiyekê siyasiyê Kurd ji bo vê wezîfê hatiye tayin kirin. Nayem hinekî Berham Salih nas bikin. Ji nava we ê nas dikin hene. Lê dîsa jî em bi bîr bixin ku Berham Salih navî heqîqî Berhem Ehmed Salih e di sala 1960 de li bajarê Silêmaniyê di nava malbatekî Rewşenbîr Malmezin Kurdperwer de hatiye donê 65 salî ye. Dê û bavî kesayetiyên diyariyên bajarên ê Silêmaniyê ne di qonaxa dibistana Amedeyî de dema de ezmûnê de bû Doktor Berhem Salih ji aliya rejîma Baasê ve demekî tê binçavkirin pişra demekî jî di hepsiyê de dimîne. Di sala 83 de ji zanîngeha Cardiff ya Brîtanyê bawernameya lîsansê ya endeziyariya mîmarî ya înşaatê werdigire. Xwendina xwe li Brîtanyayê didomîne. Di sala 1987 de li zanîngeha Liverpool ya Brîtanyê doktoraya xwe werdigire. Paşê jî wisa didomîne. Di sala 76 de tevlî yeketê Niştimanê Kurdistanê yenekê dibe. Di nava partiyê de jî gelekî wezîfeyên cuda digire. Yek ji wan wezîfeyan jî cîgirê Sekreterê Giştî yê yenekê û serokatiya du kabîneyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bû. Di sala 2018 de jî bû Serokkomarê Iraqê 4 salan weke Serokkomarê Iraqê ma. Bi vî şîklê hevanno em bidomînin em biçin Rojhilatê Kurdistanê li wê derê pêleke binçavkirinê heye ji aliyê dewleta Îranê ve çi ji Kurdan dixwazin meseleyekî dine. Ev problem e. Em hinekî agahî bidin ji wê derê. Li Rojhilatê Kurdistanê hevanno pêleke nû ya binçavkirinê bi taybetî li Mehabadê li Nexedeyê dest pê kiriye. Hejmara kesên ku hatine binçavkirin gihîşt heftan li gorî nûçeyên ji Îranê tên li parêzgeha Urmiye ya Rojhilatê Kurdistanê pêla destpêkirina welatiyan didome piraniya wan Kurd in. Rojên sêşem çarşemê li Mehabadê û Nexedeyê herî kêm 7 kes hatine binçavkirin ji alî hêzên ewlehiyê yên Îranê ve. Ew kes niha veguhestinê cihê nediyar. Nizanin kîjan zîndan e li ku derê dibin îşkenceyê dane em nizanin. Sûçê wan jî nahêzanîn. Karzan Behmeniyê xelkê gundê Xorxorê ye roja çarşemê ji mala xwe hatiye derxistin bi dayê zorê avêtine ser mala wî. Hêzên ewlehiyê di dema desteserkirinê de biryara dadgehê nîşan nedane. Beriya wî jî çend kesê din hatine binçavkirin ez navê wan dixwazim bibêjim ji bo bikeve qeyda bi du sibet çi dibe em nizanin. Saman Qurbanî heye, Kazım Azde, Nazır Azerem, Akam Şêxe, Hêjar Mihemmedzade, Eqdem, İman Mihemmedzade li Mehabadê hatibûn binçavkirin. Li gorî çavkaniyên herêmî dîsa hin ji wan kesên ku hatine binçavkirin bi şevê hêzên dewletê avêtine ser malê wan. Biryara dadgehê jî nîşana din. Beriya niha li Urmiye, Sinê li bajarên Derdorê 24 welatî hatibûn binçavkirin. Malbatên desteserkiriyan dibêjin tevê hemû hewdanan jî wan nekariye agahî bigirin ji van xizmê xwe. Hevanno min ji we re behs kir. Niha serokê CHP Anha daxife bawekî zindî ji xwe bernamayê bi dawî bû ez dibêjim qey di İlke TV de daxifî berê ku dest bi vê bername xwe bikim min li wî goda dikir ka çi dibêje di derbarê van meseleyên dawî de endam neda heyeta komîsyonê ji bo biçe îmraliyê. Yani dibe em me nexwest em piştgirî bidin siyaseta AKP ku kêfa wî pir ji Kurdaran nayê, kêfa AKP ji Kurdaran nayê. Em weke CHP tune niyeta me ku em navbera xwe û dem partî xirab bikin tune ye. Navbera me xweş e.
beriyan ha pir cara em ketin hilbijartinan bi hevra heta dibêje roja ku dewlet baxçelî hat li meclîsê destê hevalên me ê Dem Partî girt wê demê em dihatin stûjbarkirin ji bo çi ji ber ku me hevkarî kiriye bi Dem Partiyê re ji ber ku me bi hev re namzetên hevbeş derxistin ji bo şaredariyan em ji me re digotin hûn hevalbendê terorîstan e û di aynî meclîsê de em sûjbar dikirin ji anha rabûne xwe wekî alîgirê Kurdan nîşan didin xwe wekî alîgirê Dem Partiyê nîşan didin û me jî wekî dijber nîşan didin tiştekî wisa tune ye tamamî derê we ê me wekî CHP siyaseta me heye di derbarê çareseriya doza Kurd de me biryar daye em dewleta Tirkiye dikin dewleta Kurdan yek Kurdekî li Tirkiye xwe dibe li derve hîsneke heta ku yek Kurdekî bibêje ez nerazî me problema min heye bi vî dewletê re wê demê tê wê manê ku dawa Kurd heye pirsgirêka Kurd heye halbikî Tayyip Erdogan heta demekî berê jî derketibû gotibû li Tirkiye pirsgirêka Kurd tune ye dawmaya Kurd tune ye çi heye ev e hûn xebûl dikin bikin hûn nakin nekin çi heye ev e anha dibe konjonktûra siyasî ya roja tanavîn guheriye ketine zorê pêdiviyan bi dengê Kurdan heye hatine bi fitne fesadî bi cûreyên bi siyasetekî sexte dixwazin Kurdan bikişin kileka xwe û CHP jî hinekî dixwazin dûr bikin dibe em ê rê nedin vê yekê ew meseleya sendroma Stockholmê jî heqeten dibe min ji bo Dem Partiyê negotiye min ji bo wan negotiye nivîs li ber min e dibe min printerê de xwendiye derdorê AKP rojnamevanên AKP anîn ew mübalağa kirin mezin kirin û paşê jî êrişê me kirin halbikî tiştekî wisa tune ê me bila dilê her kesî rehet be em navbera me û Kurdan baş e navbera me û Dem Partî jî baş e wê baştir bibe siyaseta me ya di derbera Rojavayê Kurdistanê de dibe ew ê pêş bikeve anha em partiyekî sekûlerin li Rojavayê Kurdistanê jî pergala hey ya Rojava ew jî sekûler e elbet dibe em wan tercih dikin dibe ji bîr nekin ku ez wekî sernavê xwe özgür û zen nikarim biaxivim siyaseta dewleta me heye siyaseta dewleta me heta neguhere yani divê kanalê de ez mecbûrim bidomînim yani mîna ku bibêje tabii ez gotinê wî werdigerînim yani watê didim gotinê wî li gorî wateya gotinê wî daxivim sedî sed ne û sê ji ber bernameya zindî de daxivî yani dibe AKP di derbarê Rojavayê Kurdistanê de anha sextekarî dike dibe ez ji ber ku zanim yani ez siyaseta wan zanim ez AKP nas dikim MHP nas dikim em dibe bila baweriya bi we hebe baweriya we bi me hebe em ê li cem we cih bigirin divê siyaset mesela divê hatin ji me re gotin ya endam bidin vê komîsyonê ji bo biçe îmraliyê em ê ji kesî re nebêjin bila bi dizî biçin nizam çi divê tiştê sextekarî em hez nakin tişta ku em dikin eger zêdetir piştgirî bide siyaseta AKP em tê de cih nagirin mesela me ne bi Kurdan re ye vê dawê vê doza Kurd vê em ji AKP zêdetir dixwazin çareser bikin şer naxwazin em dibe em jî naxwazin pir vekirî dibêje yani tu Kurdekî dibe zirar nebîne Kurdê Rojavayê Kurdistanê jî Kurdê Bakurê Kurdistanê jî dibe heqê wan dibe were garantîkirin ez aniha hevan bi destûra we propagandayê CHP nekim lê ez tenê dixwazim ji were bibêjim niyeta AKP MHP heye CHP ji Kurdan dûr bixe û Kurdan bike para xwe dibe merû rê nede vê yekê dengê Kurda hilbijêrên Kurda di bêrika kesekî de nin malê kesekî nin e heta sêyemîn heye partiyên me ên Bakurê Kurdistanê hene ne tenê Dem Partî jî gelek partiyên din hene hûn dengê xwe didin kî bidinê lê wextê ku tifaq çêbibe mîna zemanê berê merû dikare ser bifikire ama biya me be tifaq divê di nava partiyên Kurdistanî de çêbibe deh partiyê me hene li Bakurê Kurdistanê di nava wan de tifaq hebe baştir e merû li hev bike
Ez dibêjim qey potansiyela dengê me di derdora sedî bîstî de ye. Merû bi vî şeklî bikeve meclîsê, merû dikare bibe şîrîgê hikûmetê jî, merû dikare qanûnan biguherîne. Ez nabêjim mesela hevan tiştekî heye canan hevalê me fehm nakin. Partiyên me ê Bakurê Kurdistanê hejmara wan de heye. Erê de heye. De heye, yanzdeh ye, ne heye, ne mühim e. Wextê ku mirov dest pê bike bibêje em bi partiyên Bakurê Kurdistanê re dikevin tifaqê, Tifaqa Kurdistanî, wê demê sînerjiyekî çêdibe. Hêz û quwetekî pir mezin çêdibe di nava Kurdan de. İnsanê ku dengê xwe bi kar nayîne jî diçin bikartînin. İnsanê ku dengê xwe din Tifaqa AKP, MHP ew ê vegerin. İnsanên di Tifaqa CHP de ew ê jî vegerin. Yani quwetekî, hêzekî çêdibe. Ew partiyên ku aniha sedî belkî yek deng nagirin, dengê wan wê bibe sedî pênc. Ji ber ku veger çêdibe. İnsan ew grup psikolojîsî dijêra dibêjin. Yani psikolojiya kom. Merû wextê kom be, merû ji hev û du quwet digire. Ev li Bakurê Kurdistanê dikare pêk were. Ez taraftar ninim hevalna. Merûv bi tifaqên CHP re yan jî bi tifaqên AKP, MHP re navê wan Millet e, Cumhur e, merû bikeve nava hevkariyê. Ez bi xwe nealîgirim û ez ê rast nabînim yani. Rast nabînim. Me berê jî rast nedîtibû. Berê çawa rast bû? Ji bo hilweşandina rejîma despot ya AKP, MHP em mecbûr bûn muxalîfê wan hinek bilind bikin. CHP. Eger muxalefet bilind be, bibe hikûmet AKP, MHP dikeve. Çima mühim bû ji bo me AKP, MHP bikeve? Ê ku herî zêde li Kurdistanê şer didan meşandin ew bû. Ê ku artêş bi dest xistibûn ew bûn. Ê ku îstixbarata Tirk bi dest xistibûn li hember Kurdan sibê heta êvarê operasyonê binçavkirinê şer pêş dixistin ew bûn. Ev hikûmet eger hilweşiya, hikûmeta ku nû were avakirin, salek du sala da nayê ser hemdê xwe. Heta mirovê xwe bike nava artêşî, heta îstixbaratê bi dest bixe, heta dîplomasiya xwe pêş bixe. 2 sal Kurdan dikarîbû pir zeman qezenç bikire. Bi vê armancê Kurdan dengê xwe da CHP ji bo ku AKP, MHP hilweşe. Ji ber ku soza me Kurda bû. Yani AKP, MHP faşizm AKP, MHP muhakkak divê li Tirkiye tune bibe. Yani vaya Kurdan soz da bû xwe diviya bû saba lê çê nebû wan hamle kir, wan bi hamleyekî ev projeya Kurda têk bir. Çi bû? Êdî Kurd bi armanca têkbirina AKP, MHP têna koşin. Kurd êdî ji bo bi Tirkiye re bibin yek tê dikoşin. Hinek stratejî guherîn. Ev jî belkî hamleya AKP, MHP ye ji ber ku pêvajo ji alî MHP ve dest pê kire. Yani Rezdar Öcalan mecbur ma tevlî bibe. Çünkü dibêje hatin destê xwe dirêj kirin. Öcalan bi xwe dibêje. Dibê MHP destê xwe dirêj kir. Ne dibû ez bêjim na. Pirsendekî hatiye pêşiya me çima nenirxînim. Em ê bikevine heta ku çû. Ama tiştekî nabe nine yani. Rezdar Duran Kalkan doh bernama wî ya di medya haberê de serî heta da wî godarî kir. Doh tiştî ku min ji we re gotibûn di wê çarçovê de bû. Lew madî me hewce nedê carekî din naveroka axaftinê jê re bêjim. Behsa mijarê din dike êdî. Yani ez bawer dikim di derbarê siyasetê de tiştî ku min ji we re bas kir di wê çarçovê de bû. Îcat nake em bikevin nava dubarêbûnê. A Özgür Özel jî di vê çarçovê de hevalna. Îja em cih bidin evê. Cih bidin Devlet Bahçeli ka ew çi dibêje. Bahçeli û heyeta İmraliyê li hev ceviyan pêdivî bi yasaya aştî heye dibêje. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê pêşwazî kir. Civîn li meqamê Devlet Bahçeli pêk hat li parlamentoyê. Alîkarê Serokê Parlamentoyê Celal Adan jî têde amade bû. Ê Dem Partî ji xwe zanin Pervîn Buldan e, Mithat Sancar e, Faik Özgür Eral çûn serdana wî. Pêşî çûn cem Deva Partiyê. Deva Partiyê Babacan. Ali Babacan çûn cem wî.
Civin li çapemeniyê girtî bû, 30 deqe devam kir. Ya Babacan re saet û nîv devam kir, ya Devlet Bahçeli re tenê nîv saet. Hakikaten nîv saete de merûv çi dikare biaxife ya? Heta tu bîjî selam aleyküm, heta çay qehve were, aha ji were 15 deqe çû. Nasılsın, iyi misin? Aha 10 deqe çû. Yani tu wextê ketî salonê bi Devlet Bahçeli re hema tu dibêjî ha em dest pê bikin. Tiştekî wisa tune ki. Yani ez dibêjim nîv saet hinek ji nezaketê dûr e, nexweş e. Nîv saet çi ye ya? Sê kes çûne wê derê. Her yek pirsekî bipirse. Ez bawer dikim peyamên Öcalan jê re birine. Ya aşka vana her tiştî dizanin. Ev civîn formalîte ne. Yani Devlet Bahçeli û heyeta Dem Partiyê vana her tiştî hebû dizanin, derve hev dibînin. Ji bo bikeve çarçoveyekî fermî vana diçin sertana hebû de. Yani li kulîsên meclîsê sibê hetayê varê hebû dibînin bi hevran e. Yani ez bawer nakim ji hev wisa dûr bisekirin. Piştî civînê Pervîn Buldan bersiv da pirsên rojnamegeran diyar kir ku wan di derbarê hevdîtina li Îmraliyê de di derbarê nîqaşên piştî wê de agahî dane Dewlet Bahçelî li ser qonaxên pêvajoya Axifînê. Pervîn Buldanê destnîşan kir ku wan li ser gavên ku divê piştî vê werin avêtin nêrînên xwe parvekirine. Teqez kir ku civîn gelekî giring û bi qîmet bûye. Dibêjin em derbasî qonaxeke duyem bûne. Em difikirin ku ji ber asta ku pêvajo gihîştiye divê li ser zemîneke nû yan jî qonaxeke nû pêş bikeve. Divê em bibêjin ku em derbasî qonaxa duyem bûneyê dî. Di qonaxa duyem de pêdivî bi zemînekî yasayî heye, zemîneke hukukî heye. Pêdivî bi serrastkirinekî yasayî heye. Ev serrastkirina yasayî elbet divê yasaya aştiyê be. Em dixwazin vê yekî bi taybetî bînin ziman. Buldanê diyar kir ku xebatên komîsyon û partiyên siyasî divê astê de gelekî girîngin. Ji ber vê yekî me nêrînên xwe ji birêz Dewlet Bahçelî re aniye ziman. Me bendewariyên xwe ên di derbarê yasayê de tevkariyên xwe niyeta xwe beyan kiriye. Ji xwe ji destpêka pêvajoyê ve tevkariyên gelekî qîmet ên birêz Dewlet Bahçelî çêbûne, em ji dil bawer dikin ku wê piştî vê jî hebin bidomin. Di vê xarê de em carekê din spasiya wî dikin. Niha Dewlet Bahçelî tiştekî balkêş gotiye di vê civîna çapemeniyê de. Ew çi dibêje? Pervîn Xanimê her mijarî bawekî pir zelal anî ziman, ez binê her hevoka wê îmze dikim, ez sedî sed pêra me. Çav li rêyek û di destpêka hefteya pêşiya me de jî heyeta Îmraliyê ji bo guftûgokirina yasayê nû bi partiyên din yên siyasî re jî hevdîtina pêk bîne. Niha em cî bidin Tayyip Erdogan ka ew çi dibêje. Tayyip Erdogan ez bawer nakim min hê jî bawerî bi samîmiyeta wî neaniye hevan li ser gotinê xwe me di vê derê de di Tirkiye bê teror de îsrar dike. Eleqa wî bi doza Kurd tune, çareseriya mesela Kurd. Binêrin ez ji were pêşî nivîsa wî bixwînim, paşê îcav kiribe mirov dikare du sê şîrove bike. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li ser pêvajoya çareseriya Xwê, pêvajoya çareseriya gotinê me ê ajansên me ne hevan. Tayyip Erdogan wisa nabêje. Armanca me diyar e, êdî bila xwîn nerije, ocaxa kesî kor nebe. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li ser pêvajoya çareseriyê got bila Tirkiye vê pirsgirêkê bi temamî êdî ji rojeva xwe derbixe. Serokkomarê Tirkiye li ser rapora ku wê komîsyon pêşkêşî parlamentoyê bike got, ez hevî dikim ku raporeke wisa were amadekirin, wisa were pêşiya vê meclîsê bila bi hêz be, quwet be, perspektîveke hevpar hêz bike. Ev rapora ku were amadekirin bila karibe pêşiya pêvajoyê veke. Erdogan balkişan ser mijara Mûçê jî. Ev mijarekî din e, ez behs nekim. Tamam. Ez bidim cî bidim gotinên wî ên di derbarê vê pêvajoyê de. Mijarê din pir me eleqedar nake hevan na. Mesela Serokkomarê Tirkiye şiyarî da ku eger ev têkilî li ser zemîneke salem neyê danîn wê rê li ber ketxwarî û bêedaletiyê vebe. Yani bang li karsazan kiriye ku werin tevlê pêvajoyê bibin. Erê. Mesela dibêje em li benda piştgiriya Cîhana Karsazan e.
پیواژوی اما یا ترکیه به ترور پیواژوی که وسایه که دوی آلیکاریا همو دردورم بگیره هون جوان کسانن که هری باش دزانن کاچاره سرکن پرسکریکا تروری یا که 40 سالم بیه پرانگا لینگی ولاتیمه جبو ولاتیمه تی چواته دما ترکیه جوی بازاری رزگار ببه ام حمود کرن تخمین بکن که وی پتانسیل که چوا بکه و دوره ام دخوازن مسئله ترور یا که تنه جبو آبوری ام 2 تریلیون دلار مصرف چیکریه ادی حتی لپی خواه بهیلن ادی مسئله ترور تمامی چاره سر ببه ام هول دادن وی یکی بله هف کرنه که جواکی سیاسی هری برفره لسر زمینه که کو بنرخن ملت مره لهف دکه پیک بینن اردوغان دیار کر کو آرمان جوان کفشه آرمان جمع ادی بلا خی نرجه آگر نکه به اوجاغان بلا ترکیه وی پرسکری که به تمامی جروجه و خود در بخه تیری دکه کو اف پرسکریک چاره سر ببه موکی اتفاق جمهوری لگل دستی خو حمی بدن خو خصیه بنوی باری مثلا چما دبیجه وکی اتفاق جمهوری چما نبیجه وکی دولت وکی سازین دولت مدرسی خو خصیه بنوی باری جبو کو پارتی مخالفت جی تبلیغی پیواژه ببن ام هر تم ارینی تفگریانه ما به هلوسته که لهف کرنه به نیت باش گاب آویتنه کمیسیون کل پارلمان تویامه هاتی آوا کرن میسیونه که گله کی گرینگرتیه سرخواه کمیسیون هیوین ده درباره پیواژوی ده خورد کرنه از باور دیکم که کمیسیون و هفته پیشیامه و بکه وناو هن خبات نو اوی از هیوی دیکم که راپورا کمیسیونه به پیشنیاز به نرخاندن خواهی که پیشیا و پیواژوی وکه جبو گاوین کو بین آوتن پرسپکتیو کی هپار کار به خیز بکه ریا وی کی جی اوه مروف عقلمندی تبگره دلسوزی تبگره و پیواژوی دیروکی نکه قربان حسابم بچوک نکه قربان نقاش اندمکی ین سیاست روزانه مجر روزا اول و اف هستیاری خو پاراستیه و امی به پاریزن دبیجه طایب اردوغان راست درو ایدی او مسئله کدنه نها هنزانن پارتین که ده کمیسیون ده جیه گرتنه راپور خو آمده کن پیشکشی پارلمنتوی دکن پارلمنتو جی دروی چارچوه ده بریاران دگره dem parti peşkeş kir AKP û MHP jî peşkeş kirine CHP davî heftê amade kiriye amade dike niha di nav amadekariyan de ye ew ê jî pêşkêşî parlamentoyê bike paşê ew ê ez bêjim zemîna qanûnî hezir dikin ne rast e binêrin berdevkî AKP dibêje em qanûn manûnan der naxin derê we vira dibêjin derdixin ama berdevkî AKP dibê em qanûnan der naxin ji bo ku em qanûn derbixin yek şertekî me heye dibê mîta me artêşa me biçin Başûrê Kurdistanê biçin Rojavayê Kurdistanê hemî tespît bikin hemî sazî organ komeleyên rêxistinê çi heye çi tune hemiyan çekberdaye hemiyan xwe fesih kiriye dibê em ciyê ciyîn bibînin rapor bikin bînin pêşkêşî serokkomarê xwe bikin serokkomarê me bibêje tamam rast e wê demê em dest pê dikin qanûnan derdixin kî derewar dike Ömer Çelik li ser navê AKP tiştên dibêje qey ne rastin yani ew wisa dibêje yani kesek bile bende qanûnan nebe yek jî ez pir dixwazim hevalê me bernameya me ya vê nîvroyê temaşe bikin vê nîvroyê me bernameyekê taybet çêkir ew jî li gorî hiqûqa navnetewî çareserkirina şerê çekdarî û avakirina aştî divê çawa be yani ji ber vê me got pêvajo li ser zemînekî şaş hatiye avakirin yani pir müsaîd e ji hilweşînê re diviya bû çawa biba diviya bû dewleta Tirkiye aliyê Kurdan weke aliyê şer qebûl bikirana û aliyê Kurdan jî pir empozê Tirkiye bikira em aliyê şerin em ne grûpekî çetene ku hûn ji me re qanûnan derbixin qanûn nayêne derxistin ji bo aliyê şer qanûna aştiyê hevanno tu agebesî lan dikî tu aştiyê çêdikî nava xwe de eleqa wî bi terorîzmê tune terorîzm şerê çeteyan e mendo balcı pisporê hiqûqa
şerre, hukuka navneti ya şer, mivanê me bû, hevalên ku merex dikin, dikarin biçin bernameyî temaşe bikin. Yani vê nîvrê me pêşkêş kir. Ez dibêjim qey girîng e. Lê ji ber vê me got, yani eger tevgera Kurd zorê bide ser dewleta Tirk, divê em ev şerê çil salan emake şer pênasê bikin beriya her tiştî. Ji ber ku tu weke şer pênasê nekî, tu sir bibêjî çatışma, mîna ku li kolanê çatışmeyekî heye, du grup hatine hevberî hev, çatışma çêbiye. Çatışma pênasê nake. Gerek navî şer be, şer. Ji bo bikeve çarçoveya hukuka şer. Şerê navbera dewletan de heye û şerê di navbera dewlet û rêxistinê ne dewlet de hene. Ev qanûnê de heye. Wextê ku çima mühîm e merov bikeve vê kategoriyê, ji ber ku tu wextê ketî çarçova vê kategoriyê, tu wekî aliyekî şer muhatap hatî girtin, wê demê kes nikare ji te re bêje kîjan endamên rêxistinê çi qas sîleh girtine, kîjan endamên rêxistinê çi qas sûç kirine, çi qas şer kirine, çi qas esker kuştine, tiştekî wisa adî naye rojevê. Hemî endamên rêxistinê ji yên ku alîkarê dana rêxistinê heta kesên payebilind ên rêvebir. Hemî dikevin çarçoveya vê qanûnê. Yani rehet bibe, mesele çareser dibe. Ez dibêjim qey wisa ye. Hûn bikaribin li bernameyê godarkin baştir ronî dibe. Niha hevanna. Ya adê jî Dem Partiyê çi gotiye, ez pir dirêj nakim ya Dem Partî ji ber ku hûn fikrê Dem Partî ji xwe dizanin. Di rapora wî de çi wekî 6-5 hatine pêşkêşkirin. Dibêje pirsgirêk ne tenê meseleyekî ewlehiyê ye, yani güvenlik meselesî ne, di heman demê de meseleyekî demokratîkbûna siyasî çandî aborî civakî ye. Mesela dîsa şaş hatiye pênasêkirin, yani ez naxwazim arkadaş ya, ez naxwazim meseleyekî demokratîkbûn ya siyasî çandî aborî civakî ne ya. Ya meseleyekî ewlehiyê her ne. Mesele meseleyekî netewî ye, milletekî ye. Ew nabêje. Mesela Dem Partî van tiştan nabêje. Tamam canê we sax be nebêjin. Nebêjin ya, nebêjin. Tamam meseleyekî demokrasî ye. Zaten şu an Türkiye demokrasî hebiya problema Kurda hal dibû. Ne wisa ye? Alaka bi demokrasî tune ye. Muzayip çima alaka bi demokrasî tune ye? Mesela anha sibê Türk ez rêveberê dewleta Tirkiye me babama min ê bigota tamam de werin. Werin em li gorî demokrasî hel bikin. Hadi em hilbijartin çê bikin. Em referandumekî çê bikin bila zimanê Kurdî be fermî nebe fermî. Piraniyê wê bibêjin bila nebe fermî. Ji ber vê yekê ez tim dibêjim hin tişt hene weke mafê av û nan e. Tu nikarî bikî referandumê. Tu nikarî bikî çarçova demokrasiyê. Ne rast e. Demokrasî tiştekî din e. Demokrasî alaka wî bi dawa me tune ye. Dawa me dawekî netewî ye. Sedî nod û neh însan bibêjin na jî ew heq divê hebe. Weke non û av e heqî wî ye. Yani mesela ez dikarim ji we re bêjim bila em dengdanê çê bikin bila Ayşe avê bixwe ya nexwe. Avê vexwe ya venexwe. Ne wisa ye. Ew mafê wê yê xwezayî ye. Mecbûr e vexwe. Venexwe dimire. Milletê Kurd hebûneke netewî ye. Ji bo bijî jê re ziman lazim e, nasname lazim e, jê re statû lazim e, jê re edalet lazim e, jê re serveriya coğrafîk lazim e, jê re parastin lazim e. Ji bo van hemî tiştan jî hevama tu van tiştana tu nikarî bixî çarçova evê demokrasiyê. Na. Ev jê re hukukekî din ya taybet lazim e. Mesele ew e. Aştiya pozitif û veguherîna demokratîk. Aştî ne tenê bêdengkirina çekan e,
داد پرالیبون beşdariye demokratik yekbûna civakî dikare were bi dest xistin. Paradigmeyekê nû lazim e. Ji bo çareseriyê divê ziman, siyaset, saziyên li ser bingêha lehevkirin, nasîn û pralîbûnê ji nû ve bêne avekirin. Pêwîst e Öcalan karibe di şert û mercên azadtir de tevlî pêvajoyê bibe, ev mihîm e. Ji bo çareserkirina mayînde paketeke hukukî reformên berfireh hatiye pêşniyazkirin. Mesela Dem Parti'ye pêşniyaz kiriye, Zagona Entegrasyona Demokratik amade kiriye. Zagona infazê yani berdana hemî girtiyên siyasî pêşniyaz kiriye. Erê yani biryarên dadger mafî mirovan ya Avrupayê werin pêkanîn. Hevan no tamam. Ev jî rapora Dem Parti'ye ye. Yani di rapora Dem Parti'ye de tê destnîşankirin ku Tirkiyeyeke ku pirsgirêka Kurd bi rêyên demokratîk çareser dike wê bibe modelekî demokratîk li Rojheta Navîn istikrara heremî de wê hêzê qezenç bike. Rast e. Niha Rusyayê di derbarê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê de hin agahî daye. Rusyayê em hema lê binêrin. Ev agahiyeke nû ye. Hûn siyaseta Rusyayê dizanin di derbarê Suriye û Rojavayê Kurdistanê de em tev dizanin. Berdevka Wezareta Karî Derve ya Rusyayê Maria Zakharovayê beyan kiriye. Ez hema vê jî bînim ser ekranê. Divê Rojavayê Kurdistanê yani divê Kurdistana Sûriyê vegere nava çarçoveya qanûnî ew jî wekî her kesî diaxivin. Divê yekparçeyî axa Sûriyê were parastin. Berdevka Wezareta Karî Derve ya Rusyayê Maria Zakharovayê ragihand ku şîrketên Rusyayê yên li Herêma Kurdistanê karê xwe didomînin ji wan razî ye. Divê ez dixwazim bi bîr bînim ku Rusya bi berdewamî piştgiriyê dide wê yekê ku Bakur Rojhilatê Sûriyê vegere nava çarçoveya qanûnî ya yekgirtî ya vî welatî. Yani bibe perçeyekê Sûriyê. Em bawer dikin ku divê hemû nakokên di derheqê Herêma Sûriyê de li ser bingeha rêzgirtina bê şert û merc ji bo yekparçeyî axa komara Erebiya Sûriyê were çareserkirin. Ez dibêjim vana tev xurifî ne. Mesela berdevka Rusya çawa dikare bêje komara Erebiya ya Sûriyê. Yani heqê wan tune ye. Heqê wan tune ye tiştekî wisa bibêjin. Rusya dewletekî têkçûyî ye li Sûriyê. Nehîştin zorê li Esad nekirin ku bi Kurdan re bikeve diyalogê bi Rojava re bikeve diyalogê. Sûriye ser û bin kirin bûn sebebê şer û pevçûnan hemî Rusya wisa kir. Rêlber dagirkeriya li Efrînê jî vekir. Îro rejîmekî nû hatiye wê derê. Cihadistin jalî îdeolojik ve tamamen li dijî Rusyayê ne. Niha Rusya jî hatiye zorê li me dike ku em belav bin daxilê wan bibin. Yani siyaseta Tirkiye dimeşîne. Hakikaten min tiştekî fehm nekiriye ji van însanan. Ya yê seküler em, ya yê sosyalîst em, ya yê komünîst em. Rusya jî mîna me ye. Wana çima me ra li hev nakin? Mesela çima alîkarî nadin me? Mesela CHP jî wisa ye, Türkiye jî wisa ye. Ya ê layık Türkiye, em jî layıkin. Çima hûn piştgirî din çeteyan? Ya çi ye dijmeniya we ya ew qas li hember Kurda çi ye? Hakikaten zehmet e merû fehm bike. Çi ye daw çi ye ya? Li Japonya'ya erthecekî çêbû hevanna? Japonya'da mesela erthecê de xwedî tecrübe ye. Yani pir zerar nade Japonya erthej. Ev ertheca ku em bas dikin hevanno 6.7 pîleyan rûdaye. Sê roj piştî ertheca bi hêza 7.5 pîleyan çêbû. Yani bu du erthej di nava sê rojan de. Di ertheca berî de herî kem 5 kes birîndar bibûn. Lê şiyariya tsunamî heye. Wextê ku erd hece av bilind dibe dikare zerarekî pir mezin bide.
tê gotin bilindahiya vê tsunamiyê dikare metreyekî be. Hevan no. Ez vê derê hema pir nûçeyên cuda jî hene lê gelek nûçe dişibin hev û du. Vê nîvrê me têra xwe şîrovek kir. Deqekî. Erê. Mesela li Derya Spî û Derya Reş jî erdhejçêbî ez binêrim ka qas ciddî ye mesele. Afadê diyar kiriye vê êvarê beriya niha bi hêza 4.1 li Derya Reş erdhejçêbî ye. Wekî din li Qaradenîzê. Tamam. Tiştekî wisa erdhejekî pir mezin ne. Yani li Derya Reş jî li Derya Spî jî li du deverên cuda ê Tirkiye erdhejçêbî. Ez xatir ji we dixwazim hevano em ê hewl bidin tiştekî nûçeyekî deqet dawî çêbe ez ê ji we re pêşkêş bikim ama tiştekî hêj bîr nekin hevano ez pir dixwazim hûn bibin endam hûn bibin abone ev qatil bûtonû jî heye ger hûn pê lêkin li gor îmkanê xwe ya din jî tiştekî din jî min ji we re digot ez hinek ev e Parlamenterê Dem Partiyê Sirri Sakik roja yekşemî saet 19 de ya duvan saetan de li gorî saeta Ewropayê ew ê bibe mîvanê me em ê di derbarê pêvajoyê de Rojavayê Kurdistanê de siyaseta rojhata navîn de meseleyên di nava Dem Partiyê de tifaqan de em ê jê pirsan bipirsin. Ez bawer dikim ez ê hevalê xwe ronî rohecî bînim em her du pirsan jê bipirsin û yek ji me bila tim pirsê we bixwîne mesela ez ê tim pirsê we bixwînim ez ê pirsê we jî jê bipirsim ka em bidin wê çawa be. Bi xatirê we silav rêz dem baş hevan.